Mîdas Ezîzî niha endamê Polîtbüroya Partiya Pêşverû ye, edî tevlî Partiya Pêşverû bûn. Kek Mîdas bi xêr hatî. Çi ecele? We ecele kir hûn tevlî Partiya Pêşverû bûn, sebeb çi bû ku hûn tevlî wê partiyê bûn? Belê kek Dilxwîn, dema te û temaşevana tev dê bi xêr û xweşî bê. Bi rastî ême wek hevdîtina niştimanî piştî damezrandina me 2011 dê me gelek hewldan didan ku em tiştekî nûjen daxin ser maseya siyasî kurdî û sûrî teva jî. Ji ber wê jî me gelek xebat kir di nav kesayetiyên ereb de û me hewl da ku vê projeya hene bi ser keve. Êma wek tê zanîn em û Partiya Pêşverû têkiliyê me ji kem de hene, ne ji îro de yî, ev zêdeyî 25 sal e wek kesayetiyên hundirê hevdîtina niştimanî de jî wek bi nemirê hêja Mamosta Hemîd Derwîş jî baş me bi hevdu me xebat kirî, bi ereba re, bi kurda re, di hundirê hevbenda demokrat de. Ew bû bengehek hevbeş di navbera me, him di nernê siyasî de, him di warê fikrî de û him di nêzîkbûna me ji hev re, wek kesayetî jî me hev baş dinasî. Bi rastî me hewl da bi hinek partiyên din jî ji dervî pêşverû jî berî wê me xwest em diyalogekê nav me çêbibû, gelek partî diyalog çêbû, mixabin hinek ji wan negehişt serî, hinek jî ew berdewam dibe ana hîn jî bi wan re berdewam dibe. Partiya Pêşverû ji me xwest eno em diyalog navbera me çêbibe û me dît tiştekî gelekî baş e. Ji ber tiştê hevbeş di navbera me de wek di baweriya me de yek jê ew xîtaba siyasî babetî a mewdûî di navbera me de ev me dît gelekî balkêş e û em ê karibin bi hevdûr li ser wê xîtaba siyasî em ê karibin tiştna ava bikin. Di do baweriyê me her du hêla dihat bi bi biryara serbixwe ya Kurdê Sûrî. Û niha jî ew baweriyê me ne. Sisê me dît diyaloga Kurdî-Kurdî em dibînin gelekî pêwîst e îro bi ser keve. Yanî yek ji tiştên stratejî ne ji Kurdê Sûrî re. Tu kes tu çare tu neyî ji bilî ku diyalog di navbera Kurda çêbe. Tu layek siyasî îro wê nikaribe layê siyasî dî tu tune bike. Em bi hevdûr muxtelif in rast e. Em bi hevdûr ne wek hevdû raman dikin rast e. Bes em nikarin hevdû tune bikin. Ya a çara a ku em îro di partiya pêşverû em li ser bişuxulin bi rastî ew ê çilo em partiya pêşverû vegerînin wek partîk sereke wek berê di ser saha siyasî sûrî bi xelkên ereb re, bi kesê demokrat re û her wisa jî di nav tevgera siyasî kurdê sûrî de. Kek Mîdas, lê Partiya Pêşverû bi xwe du parçe ne niha. Yanî yek serkêşiya wê Doktor Selah dike ya din jî Ehmed yanî Ehmed û Doktor Ehmed Berekat dikin. Ehmed Silêman û Ehmed Berekat. Baş e problem ji bo we çênabe? Kak bixwîn ê me yanî ji destpêkê jî helwesta me wek hevdîtina niştimanî zelal bû. Em piştgir bûn ji Doktor Selah re. Ne tiştekî vekirî, veşartî yî û ne em jê di helwesta xwe me fedî dikir. Bi rastî me piştgiriya me ji Doktor Selah re ji ber ku nerînê me hevbeş bûn ê siyasî. Em gelekî nêzîkî hev dibûn ji ber wê jî em piştgir bûn ji Doktor Selah re. Ew bû sedemek yanî belkî kesayetiya Doktor Selah jî bû sebebek ew sedemek balkêş û ji me re ku em bêtir lez bikin derbasbûna Doktor Selah wek kesayetiyeke nerm Wek kesayetiyek destpaqij, wek kesayetiyek kurdewer neketî ev ev problemê ku çê dibin di nav siyasetê de, bi rastî ew hinkî bêtir alîkarî kir ku ev proje bi ser keve. Ji ber ku hûn tevlî Partiya Pêşverû bûne, ez ê pirseke din li ser Partiya Pêşverû bikim. Ew du perçe her wek xwe dimînin? Yanî her du jî bi eynî navî ne lê serokên her du aliyan cuda ne. Yanî ez vê rast bêjim. Her wê ewha bimîne yan jî te hewldan hene ku nêzikî hev bibin yan jî êdî du partiyên cuda ne? Hal hazir ez bawer nakim ti hewldan hebe. Ê me jî em wek partiya pêşverû di bin serokatiya Doktor Selah em dibînin ew a a şer'î ye bi rastî û ji ber wê jî me me hewl da ku em karibin pêşverû vegerîn pêşverûya berî 2011. Ji ber ku birayê rehmetî Dok Hemîdê Hec Derwêş e yan? Ez na ba nexir ne ji bo vîya yî. Doktor Selah Min gava dîştir got kesayê taybetmendiyek Doktor Selah heye. Ne ez hatim bervaniyê di berî wî bikim lê kesek di nav tevgera siyasî de zelal e, zelal ne veşartî ye, Baş e. xuya ye. Kek Mîdas, hûn ê nêzikî kê bin? Hûn ê nêzikî Rêveberiya Xweser bin? Hûn ê nêzikî Yekîtî Niştimanî Kurdistan Silêmaniyê bin? Yanî hûn ê nêzikî Partiya Demokrata Kurdistanê Hewlêrê bin? Yan jî hûn ê nêzikî Encûmena Kurdî Enekesê bin? Ji ber ku di berê de enekesê de bûyî. Yani ji berê ev hevdîtina demokratîk di nava enekesê de. Belê ji xwe ev xala a got di gotina te dawî ez ji wir dest pê bikim. Baş. Ême wek hevdîtin wexta em tevlî partiya pêşverû bûn. Yek problême me bi encûmenê re tune bûn. Problêmê me yê siyasî pêr tune bûn û ne rêxistinî pêr hebûn û hevalên me bûn û bi hevdû em me xebat kiriyê. Ji bo em mesele zelal bû nê yanî îstiqlalkirin bêj wella hevdîtina niştimanî bi nakokî derketî ji encûmenê re yan dijî wan in yan dijî wan dişixulin bêguman ev ne rast e û ne yanî armanc jê bû ku em encûmenê ji hev bixin na ebeden ev ne rast e. Çûna me ji partiya pêşverû re projeyeke siyasî ye. Em dibînin îro Em Partiya Pêşverû veger wek xwe rola xwe bilîze wek partiyek sereke wê yanî rola wê erênî bê di nav tevgera siyasî bi tevayî jî de. Di derbarê têkiliya bi partiya re em bi hemû partiya re wek hevdû ne. Lê cem me xuta em dibêjin em diyaloga kurdî re ne, bêguman em dixwazin ev serkeve û em wek Partiya Pêşverû bi rastî em ê jêr kar bikin ku ev Diyalog bi ser keve. Ne bes em ê piştgir bin, em ê beşek bin ji vê diyalogê ku ev diyalog bi ser keve. Di derbarê em li kijan alî bin, ev dimîne ji pêşerojê re û diyalogê re û ji partiyê re dimîne bi rastî. Pêwendiyên we li gel Başûrê Kurdistanê çawa ye? Baş in, gelekî baş in. Li gel her du. Her du layê jî baş in û hemû partiyên siyasî hin li ser astaya Rojava jî baş e û him jî li Kurd Başûrê Kurdistan û û Bakurê Kurdistan jî baş e. Yanî em hewl didin ana Hûn ê bikevin nava Rêveberiya Xweser Kek Mîdas? Niha zehmet ez dibêjim. Niha zehmet e. Em em kar dikin em li ser xwe bişixulin ana. Îro roj pirsgirêka me ne ew e em li ku bisekinin ana. Ana îro wek gava Dimişter got çilo em partiya xwe sazkar bikin. Çilo em ser bişixulin. Di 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 ser asteya Kurdê Sûrî de, li ser asteya a ku em wek partî em yekemîn bûn û em ê bimînin yekemîn, em hêvîdar em vegerin wê rola xwe di nav kesayetiyên demokratên Sûrî de û baweriya min de ew yanî beşek di nav tevgera Sûrî de Kurdî de bêguman gelekî paş vegeriya di ev çend salê dawî de lê em dixwazin ew vegere ji ber ku Tu pirsgirêkên Kurd wê Sûrî çareser nebin bê ku kesê demokrat û Ereb ku alîkar û piştgir bin ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê. Ji ber wê jî em niha li ser xwe dişixulin. Bi rastî yanî ewlewiya me ana ku çilo em partiya xwe serrast bikin. Dema ku Hemîdê Hecderwîş rehmetî sax bû her demê berî xwe dida Şamê. Yanî digot mişkila me, problema me, pirsgirêk li Şamê tê çareserkirin. Hîn pêşverû di wê baweriyê de ye ku pirsa Kurd li Şamê tê çareserkirin? Bêguman pirsa Kurd wê li Şamê be ne li tu dera dî. Ev ne cekî veşartî û em tev dê pê bawer in lê kijan Şam? Şama ku xelkê Sûriyeyê be. Xelkên Sûriyeyê Bêhêvî bûn ku ev rejîm bi rastî ne pirsgirêka Kurd tenê çareser bike, hemû pirsgirêkan nikare çareser bike. Em dibêjin pirsgirêka me bi xelkê Sûrî çareser dibe. Kî li Şamê be karibe vê pirsgirêkê çareser bike ji xelkê Sûriyeyê rê bêguman pirsgirêka me ne bi nîzam tenê tê çareserkirin, bi xelkê Sûriyeyê tê çareserkirin. Eger xelkê Sûriyeyê baweriya xwe nînin bi vê çareseriyê ne bawer im Girêzan bikin jî çareser nabe pirsgirêka Kurd. Ji ber ku girêdayî pirsgirêka Kurd bi demokratiyê li Sûriyeyê de. Ew demokratî pêk neyê ez ne bawer im ti pirsgirêk çareser were. 11 meha şeşan meha bê hilbijartinên şaredariyan li Rojavayê Kurdistanê çêdibin, rêveberî çêdike. Partiyên nava rêveberî û nêzîkî PYD'ê wê wan hilbijartinan dikin. Ene kesê dibêje ez beşdar nabim û îtîrafê pê nakim. Hûn pêşverû beşdar dibin? Ez ne bawer im beşdar bibim. Bi rastî ev ji ber ev yanî ev xwesera demokrat a partiyekê ye û em hurmeta me ji wan re yanî ne a a a me tevayî em ne şirîkê wê ne bi rastî em ne wek partiya pêşverû em ne beşek in ji vê xwesera demokrat em ne jê ne lê em ne dijîn jî yanî ew çê dikin li wan vedigere lê em nabînin ev bi vî rengî çê dibe ev hewceyî diyalogekê di navbera me teva wek partiyên siyasî encûmen be pêşverû bû hemû layên ku ji dervî Vê xwesereyê gerek berî wê diyalogek çêbiba, berî wê hinek hin erdîk hatiba heyandin ji vê meseleyê re. Yanî ana baş e xwesera demokrat Kurd ne li ser hev in. Û baweriya me de eger Kurd ne li ser hev bin tu pirsgirêkê Kurd da çareser nebe. Yanî bera hevalê me PYD bawer nekin tena xwe wê karibin pirsgirêka Kurd Sûrî çareser bikin. Û hevalê me ENKS jî bera duê baweriyê didin tena xwe. Ne em jî wek pêşverû dikarin bi rastî Pirsgirêka xwe tena xwe çareser bikin. Tê xwestin îro berî ev meseleyê ev hilbijartin çêbivin. Berê meseleyê ku berê xwe bidin Şamê yek alî bi kî bijî baweriya me de wê nikaribe vê pirsgirêkê çareser bike. Tê xwestin îro yek ji ewlewiyat, yek ji ê serekenê ku Kurd di ser bisekinin him dê layên siyasî Ew in ku karibin diyaloga Kurdî bi şeraketê hevdû qebûl bikin ne diyalogek ji bo diyalogê be. Baweriya me wek pêşverû. Tê û em ê alîkar bin di pêşerojê de bi hemû laya re ku ev diyalog bi ser keve. Kes bi tena xwe nikare tiştekî bike kak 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 Mîdas bi kurtî zehmet nebe. Meselen hûn ne di nava encûmenê de ne, ne di nava îtîlafê de ne, ne di nava rêveberiya xweser de ne. Hûn pê nahesin, hûn we we demekê xwe aliyê sêyem didît. Hûn pê nahesin ku hûn li derve derveyî meydana siyasî mane? Kak de bixwîn ê me wek pêşverû em ne ji derve ne ana. Em ne ji derve ne. Em roleke erênî dilîzin, nêzîkbûna nirina di nava layên siyasî de yek. Di do ev mesela em bibin layek ev ji pêşerojê re tê yanî ana demek belkî du meh, sê meh, salek em nizanin. Em belkî em cihê xwe cihekî din bibînin. Em nizanin guhertin çêdibin. Ana wek tu zanî Pirsgirêk nemayî di maseya siyasî kurdî Sûrî tenê de. Yanî guhertinên mezin di herêmê çêdibin. Ew guhertinên di baweriya me de Sûrî ber guhertinekê der ana. Yanî wek tu zanin îro Amerîkî baş zextê dikin li hemû layên siyasî kurd ku li hevdû rûnên û baş diyalog çêdibin Fransî wisa, Ewropî wisa. Em bawerî li cem me heye herêm ber guhertinekê der e. Yanî nexasim guhertinê ku di di başûrê Kurdistanê çêbûn ev dema dawî di hatina Tirkî çûna Îranê gelek tişt çêdibin di herêmê de. Em bawer in ev bandorek wê wê li ser Kurdê Sûrî jî hebe. Em em gorî van guhertina em ê karibin nernekê bidin. Gelek spas Mîdas Ezîzî, endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû mîvanê min bûyî. Gelek spas kek ez. Spas xweş.